تماشاvan نێژا هەری داوی هەلوەستا هەدەپێ مەدیت مەد راپۆرێ دەژی ئەشکەرە کرد کارڤدان لەسەر وەیەکێژی چێبوونە gelek kes nerazîne çima HDP wî awahî bersiva wê pirsê dide çima xwedî lê derneketiye ma pirsa Kurdistan tenê pirsa barzanî ye weke ku birêz Sidqî Zîlan pirskiriye ez ê biçime cem birêz Fuat Önen siyasetmedarê Kurd ji bajarê Stenbolê û vê babetê em ê bi ber ferehî gotûbêj bikin dem baş birêz. Dem baş spas. Ez dixwazim em yekser ji helwesta Tirkiye, İran û Iraqê dest pê bikin. Destpêkê jî herî tund helwesta Tirkiye bû bi pey de bû sedem ku İran û Iraq jî nerazîbûnê nîşan bidin. Hûn van helwestên ku hatine nîşandan çawa dibînin? Berê jî nexşeyên Kurdistanê belav bûne, ne tiştekî veşartiye, ne carayeke mîne. Di temamê nexşeyên dîrokî de nexşeya Kurdistan bi navê Kurdistan heye. Ji bo çi bû sedema karvedaneke wiha tund? Destpêkê de destxweşî li Wezareta Ragihandinê û wan hunermendê ku ew pûl xêz kirine destxweşî li wan dikim. Hatiye bîra wan ku nexşeya Kurdistana mezin derxin pêş bi sedem li gor bîrûbaweriya me Başûrê Kurdistanê ji sedî 18 axa Kurdistana mezin e. Perçak ji Kurdistana mezin e. Boyê destxweşî li wan dikim. Divê pûlê de du tişt hene. Yek wêneyê Papa ya din jî nexşeya Kurdistana mezin. Divê em vê bipirsin. Yani nexşeya Kurdistana mezin çi wat heye? Boy çi nexşeyek wisa heye? Li gor me ev nexşe heqîqetek dîrokî ye, heqîqetek civakî ye, heqîqetek etnokültürî ye û heqîqetek siyasî ye. Îro ji çayê Kurminc heyan bi çayê Hemrîn, sînorê Kurdistanê hatî xêzkirin, dawiya mayî ji Kermanşah û heya sêwazê xêzkirina vî sînorî jî erka me serxwebûnxwaza ye. Devleta Tirkiye û devleta İranê bo çi bertekrê didin? Bi sedem van her du devletna devletên dagirker û jenosîdkarin. Hebûna xwe li ser tunebûna Kurdistanê ava kirine. Û her dibînin û dizanin ku Kurdistana mezin derkeve ser dîka dîrokê, ev her du devlet weka berê nikanin bimînin. Ev devlet de biçûk bivin tu qîmeta wanî di herêmê de nemîne. Her du devlet jî dixwazin de rojhelata nêzik de dewrek jêremperyal bilîzin. Astenga herî mezin li pêşiya wan heqîqeta Kurdistanê ye. Boyê bertek nîşan didin, em bertekê wan fehm dikin, ji karakterê wanê dagirkerî û jenosîdkarî sadir dibe. Em li vêya şaş namînin. Belê birêz ez bême ser helwesta Kêşe çi ye niha? Li Tirkiye ez dixwazim em bêne ser helwesta HDP jî û çawa bû amûreke siyaseta navxweyî li hundirê Tirkiye hemû partî li hemberî hev bi kar tînin. Helwesta ku HDP nîşan da dîtina we helwesteke rast bû, dicî de bû, durist bû? Li Tirkiye du tifaq hene. Tifaka millet û tifaka cumhur. Her du tifaq jî dagirker û jenosîdkarin. Tifaka millet xwestin di ser nexşeya Kurdistanê re bertek nîşanê tifaka cumhur bidin bêjin we berê bi başûriya re kar kiriye ev encama wê ye. Ev lîstikek din hundir siyaseta Tirkan de ye tu qîmeta wê tune ye arastî. Em werin ser HDP. HDP jî yek ne partiye proje ye. Ev partî an ev proje li İmralî bi destê Öcalan û serokê Mîta Tirka Hakan Fîdan hatiye ava kirin. Perçakê pêvajoya İmralî hatiye ava kirin. Hedefa vê projeyê siyaseten asimîlekirina
Kurdaye û hewl didin di ser HDP re siyaseta Kurd bikin perçak ji siyaseta Tirkiye. Di eslê xwe de ev jî projek jenosîdkar e. Rast nîne ku HDP wek berdewama hep, dep, hadep, dehap bête pejirandin. Ev ne berdewamiya wan e. Ev tiştekî nû e. Di hundir vê partiyê de 5 partiyên çepgirên Tirka û gelek kesayetên Tirkiyevî û Tirk hene. Li wir Partiya Herêmên Demokratîk jî heye. Lê di ser HDP re ew partî ji xwe tasfiye kirin. Lê bi sedem dînamîkên Kurdistanê rê nade vê projeyê aniha evên ku ev partî ava kirine hücumî vê partiyê dikin. Ev partî jî niha xwelgel tifaka millet dibîne û dixwaze meşruiyeta xwe ji tifaka millet bigire. Ev tişkî ecêb e. Ev partî sedî not bi dengê Kurdistaniyan çûyî parlemana Tirka ji devla ku meşruiyeta xwe ji dengê kustendiyê bistîne carna di ser AKP re li meşruiyetê digere, carna li ser CHP re li meşruiyetê digere. Li vir em werin ser beyana Meral Danış Beştaş. Beyanek geniye. Yekem em dava Kurdistanî bûnê li Meral Xanimê nakin. Ji xwe wezîfa wan ew ku siyaseta Kurdistanî bikin siyaseta Tirkiyevî. Lê madem hûn partiyek Tirkiyenê lê ji du hevokê we yek demokratî û demokrasî têde ye. Baş e hûn ew çend demokratin hûn ji bo çi rastekiniya welatê me û milletê me înkar dikin. Ev xala yekem di vê xalê de tu ferqî nabêna HDP û partiya nebaş Akif Tirkî dibên İYİ Partî tu cudahî nabêna wan de tune ye. Du adresa nexşeya Kurdistana mezin boçi berzaniye. Her Kurdekî welatperwer û her Kurdekî serxwebûnxwaz muxatabê vê pirsê ye. Hûn ne muxatabin. Bêjin ku em ne muxatabin. Lê dema ku tu li dîmenê wê hevpeyvînê dinerî ne tenê bi gotinê xwe bi kenê xwe û bi zimanê laşî ya gemarî sivikaye li nexşeya Kurdistanê dike. Eviya rûreşî ye û evên ku dengê xwe dane HDP û sernavê xwe ev ji nikşandine parlamenta Tirka divê vê helwesta genî binirxînin. Belê birêz bidîtina we helwesta rast welatê me re tinazê xwe bikîn. Belê bidîtina we helwesta rast divîya çi be di vê rewşê de ku niha meselen ji gelek aliyan ve guvaş têne ser hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê helwesta Kurdan, Kurdên aliyên din, beşên din, perçeyên din ku perçeyekin ji wê nexşeya mezin helwesta wan di vê çi be? Helwesta me pir hêsan e û pir sade ye. Ev axa me ye. Bi navê xwe Şêrîn Kurdistan e. û bi hezaran sal milletê me li ser vê axê jiyaye. Bi gotina dagirkeran ev heqîqet ji holê ranabe. Sedema hücumê wan, sedema tirsa wan ew û ku Kurdistan bi temama ezameta xwe li rojelata nêzik derdikeve ser dika dîrokê. Ew pul rast e şaş e tişkî din. Lê pir di cî de ye ku pulek bi nexşeya Kurdistana mezin bête weşandin. Yani vê bêjim na hatina papa bo Kurdistanê ji bo min
seferek lêborîn xwestinê bû. Papa nehat ji me re dua nekir. Ji me xwest ku em jê re dua bikin. Boy çi bi sedem ez werek qenaet dikim ku Papa jî dizanî ku cîhana Katolîk di ser dewletên Katolîk re di parçebûn û parvekirina Kurdistanê de gunehkarin. Gunehkariya wanê herî dawîn di referanduma serxwebûnê û karesata Kerkûkê de diyar bû. Ez qebûl dikim ku Papa hatiye ji milletê Kurd lêborîn xwestiye. Bi vê lêborînê wêneyê Papa û nexşeya Kurdistanê di pûlekê de belavkirin dicî de ye tenê ez dikanim bêjim birasiya Papa nekeve ser Kurdistanê. Têbîniyek were ez dikanim bêjim. Banga min li rêveberiya Kurdistanê ew e. Ji vê pişûnde gav navêjin. Ev axa me ye û bi sed hezaran Kurd bi xwîna xwe ev av şildak şil kirine û îro gerdesilatek li başûrê Kurdistanê hebe ji her çar parçeya bi canfîdekariyan Kurda ew desilatî heye. Tu sedem tineyeke li hember hücumên dewletên dagirker û jenosîdkar em heqîqeta welatê xwe bin pê bikin. Divê em biparêzin û di vî warî de em piştgirê desilatiya başûrin. Ji xwe di beyana Meral Danîş xanimê de aherî xerab yek jê jî ew e ku divê ji Barzanî bipirsin. Wek wê jî got ev pûl ji aliyê Wezareta Vegoyazandin û Ragahandinê hatiye amadekirin û hîn numûne ye muxatabê vê ya desilata başûrê Kurdistanê ye. Lê HDP jî û heta PKK jî weke siyaset medarên Tirka başûrê Kurdistanê di ser bersanî re pênase dikin. Ez pir vekirî dibêjim mafê Mesûd Barzanî çi qas di başûr, Bakur, Rojalat û Rojavayê Kurdistanê de hebe mafê min jî ew çend heye. Ew nexşe çi qas nexşeya Barzaniya be ew çend nexşeya min e jî. Ev bêedebî ye ku welatekî di ser kesayetekî re pênase bikin û dam û dezgehên başûrê Kurdistanê bidin alîkî. Ev hücumeke li ser desilatî û serxwebûna Kurdistanê em bi tundî şermezar dikin û em qebûl dikin dengê her du merala ji heman çavkaniyê tin. Ev çavkanî jî dewleta Tirkaya dagirker e. Belê birêz Fuat Önen gelekî spas ku tu ji bajarê Stenbolê mêvanê me bûyî. Siyasetmedar Fuat Önen mêvanê me bû temaşevanê nêja gelekî spas.